divê paraznameyê de û paraznameyê din jî de apo pir dema behsa pêxembera dike, erê xwe bi pêxembera dipîve û xwe muqayese dike û gê dibêje em hereketa nûjen yanî gê xwe dike wekî Elî li karkera û feqîra û li berî zilmê û dîktatoriyetê, gê xwe dike wek pêxember Îsa ku hat çarmixkirin û komploa nav netewî û derewa nav netewî, gê xwe dike wek İbrahîm Xelîl ku ji Urfayê û apo jî ji Urfayê ye, gê xwe dike yani tiştek nima û apo xwe li gorî wê muqayese nake. Baş e divê wergera Hanê de em ji li gorî wergerê min. Ez li gorî yani teksta Tirkî belkî ne wilo be, ez nizanim. Lê teksta wê Erebî dema pêxember yani behsa Muhemed dike dibe Seyyiduna Muhemed, Seyyiduna İbrahîm we li wêne jî nevî. We dît yani ev ji wê re ye, ji wê tekstê ye yani ji wê parasnameyê ye. Seyyiduna İbrahîm Xelîl. Baş e yekî layîk, yekî dibêje ez komara demokratîk û layîklîzmê û prensîbên Mustafa Kemal Atatürk e û komara layîk û demokratîk sûnda parlamenterên yani parastina wê sûnda parlamentoya Tirkiyeyê ku HDP jî li nav de bi wê sûnda Hanê bi prensîbên Kemalîzmê sûn dixwe apo jî divir di van prensîbên Hanê diparêze. Baş e yekî layîk, yekî çepgir, yekî marksîst dikare rêzê bike. Dikare mesela bêje pêxember İbrahîm Xelîl, pêxember Muhemed, pêxember dikare bêje. Normal e dikare bêje yanî ev ne kêmkirin e. Lê bêje Seyyiduna serwerê me pêxember İbrahîm Xelîl, serwerê me pêxember Seyyiduna Musa, Seyyiduna Yusuf, Seyyiduna İsa, Seyyiduna ev şêweyê axaftina oldara ye. Ne ê axaftina kesên çepgir û layîk. Tevgera PKK piçekî li van meseleyê Hanê dibe yanî hişyar be. Ez nizanim di teksta Tirkî de ev heyî yan na. Eger di teksta Tirkî de a orîjinal hebe dibe parêzerê apo bêjin yani ya e ya na. Tiştekî wilo hebe ecêb e. Yani weroşkî ji roja yekî komûnîst ya yekî çepgir dîtî ji bê wela Seyyiduna Mesîh, İsa Mesîh yani ya Seyyiduna Musa. Birê me tu çepgirê çi ye, tu marksîstê çi ye? Eger tu wilo dibêjî yani. Eşqol tevlî El-Qaide ya Cebhetun Nusra ya Ihwanul Muslimîn bi çêtir. Eşqol tevlî AKP bi. Çêtir Seyyiduna İbrahîm Xelîl, Seyyiduna filan bêvan. Ev çi bi rastî serokekî newewî ye. Ya serokekî newewî ye û serokekî tewtewî ye. Tu nizanî yani ev ya dawa çi dike? Ev çi dixwaze yani? Ev Kemalîzmê dixwaze, ev sosyalîzmê dixwaze, ev olperest e, ev çi ye ev ya yani tune heynî girara qereçiya ji vir piçek bila doxistî û vana jî van rebenê Hanê bixwîn bi caran bi terara apo û jiyan bên serok nabû we dît yani me tiştekî ji cem xwe neanî. Nirxandin ji cem e belge û înformasyonê ji cem apo, ji cem PKK. Me tiştek ji cem xwe ez berpirsiyarê nerîn û nirxandinê xwe me û PKK û apo berpirsiyarên ev belgeyên ku di nava xelkê de belav kirîne. Tenê muayene anî û neyînekî nû, nirxandinekî nû, rexneyên nû lê kir.